Weylê min got veşmê beşta. Ev Qasimê Şero ye, yek ji dengbêjên devera Koçera ye ku ji berî 40 salî ve dengbêjiyê dike. Wey dila xirabo Sosinê seran me pîr bîna wa Ey babo diliyê kul qet pîr nabe Wey dila xirabo Sosinê seran me pîr bîna wa Ey diliyê kul qet pîr nabe babo. Lawê Şero bêtirî sed stranên li ser evîn, êş û serpêhatiyên devera koçeran ezber kirine û bê westandin bi dengekî zelal hunera xwe bi gundiyan re parve dike. Me kitêb nexwendîn û em nexwendevanîn. Dewra me danê medrese hewî jî bes em ecnebîn. Gelek caran em qebîl hinîn me qebîl jî rakir. Me gelek jî madî zeîfî me nikarî re medresê. Vêca em man wilo mal mişhetî em çûn ber pas. Şûn em herin medresê em çûn ber pas. Û dema bila bibayarê xweşê xwe. Li gundê Sêgira yê girêdayî bajarê Dêrka Rojavayê Kurdistanê, Qasimê Şero li ber deng û awazên diya xwe fêrî stranan bûye. Ev gundê kokaniya dengbêjan bû, niha tenê pênc dengbêj lê mane. Lewma Qasimê Şero bi tirs e ku dengbêjî li devera koçeran winda bibe. Wextê em niha em niha van ne nebêjin hûn nesecilênin û nexin ersîfa da wê xilas bin. Diya me divê hûn va bêx erşîvê de helîne ji bona xira ne û xilas nebe ev tarîx e. Tarîx in ev tarîx in heme. Ev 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 bîrîte. Ev stran e. Ev çîrok e. Heme beriya pê hinê jê beriya 400 sala hatine gotin. Komer maro û hêver komer maro Welê digeran marê devzaro. Li devera koçeran dengbêjî li şahî, mêvangeh û odeyên gundan li dar dikeve û dengbêj dikevin hevrêkiyê û stranan davêjin ber hev. Û li gor van dengbêjan seraylok, bîrîte, serîzave û payîzok cûreyên sereke ne di dengbêjiya koçerî de. Ez bêjim birazê xwe gava wextê bûk tanîn, wextê bûk tanîn ser dewara tanîn. Vêca pîrega di dua digot û di dua li wan vedigeran ev ev strana hat got. Ev ev digot û heta bûk tanîn dikir di mal de. Dema dikirin mal de digotin û li ber dawat jî dikirin. Stranê ya peyzogê keçik û kurikê hij hevdu dikir. Û Xwedê Teala nekir nisîb vêca avê ser xwe. Keçikê avê ser xwe û kir stran. Kir stran û pê de çû heta heta vêca talî pê de çû. Ezîzê dilê me. Li dawiya şevhêrkên gundê Sêgira ji bilî dengbêjiyê govendên giranî, dugavî û sêgavî jî têne gerandin. Hejarê Seyid, Rûdaw. Gundê Sêgira yê girêdayî bajarê Dêrikê.